Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro nehê tîrmeh 2026 roja pêşemê em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Bînerên hêja demeke dirêj e li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî piştî ku hewldanên hikûmeta demkiya Şamê yên guhertina navên resen yên li bajar, bajarok û gund û navçeyên Rojavayê Kurdistanê hêrseke zêde li ser asta Rojavayê Kurdistanê derketiye û li hemberî vê yekê piştevaniyeke xurt ya gelê Kurd ji beşên din yên Kurdistanê jî li ser vê yekê ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê heye. Ev demeke ji bo bajarê Kobanê bi taybetî Bangawazî, çalakiyên cor be cor têne lidarxistin li ser torên dijîtal jî, medya dijîtal gelek kampanya hatin destpêkirin ji bo ku navên resen yên Kurdî yên van bajaran were parastin. Niha beriya çend kêliyan jî bû li bajarê Kobanê têkildarî vê yekê çalakiyeke girseyî hate destpêkirin û di nava bultenê de jî em ê hewl bidin ku dîmenên ku têkildarî wê werin em ê bi we bînerên hêja re parve bikin lê Nûçe me ya destpêkê ya ku me amade kiriye rewşa avê ya ava Hesekê ye ku rêveberiya avê ya parêzgeha Hesekê dest bi xebatên sererastkirina xeta ava stasyona Elokê kiribû. Ev xebatê dê di çarçoveya plana sererastkirina xeta avê û veguhestina wê bi awayeke herî baş ya ji bo bajarê Hesekê tê meşandin. Tîmên teknîkê hewl didin ku astengiyên ku rê li ber meşandina avê ku di nava salên derbasbûyî de û heta niha dibin asteng ji holê rakin. Xeta ku niha tê sererastkirin bi qasî 67 kîlometre ya di navbera bajarê Hesekê û stasyona ava Elokê de ye. Nûçeganê me Mihemed Badirê li gel tîmên teknîkê bû û van agahiyên berfireh jî ji me re radigihîne. Temaşvanên hêja îro em li ser boriya kişandina ava Elokê ji bo bajarê Hesekê ne. Hûn tev de dizanin îro çend roj nîqaş ji ber ku hatibû gotin ew ê yekê meha heftan av ji stasyona Elokê bigihêje bajarê Hesekê. Lê ew dem av tê de nehat. Ji ber ku bêtirî 67 kîlometr ev boriya ku ez li ser di navbera stasyona Elokê û bajarê Hesekê de ye. Li ser van 67 kîlometran bi dehan destdirêjî şikendandin derheqê vê boriyê de hatiye kirin. Ji ber wê jî îroj du roj in Tîmên Daîreya Avê ya bajarê Hesekê ji nêzî stasyona Elokê heta gihaştine di navbera bajarê Hesekê û Til Temrê de vê xetê serrast dikin. Çingî ku di devera kontrola bin komên Tirkiyê de bi dehan borî hatibûn şikenandin. Av jê dihat dizîtin û zeviyên genim û pembo pê av didan. Ji ber wê jî niha projeya hatina ava Elokê hîn ne diyar e. Çingî ku ev borî hîn serrast nebûne. Tê texmînkirin ew ê di nava van çend rojan de careke din avê ji bo weke test ji stasyona Elokê ji bo bajarê Hesekê bikin. Hûn tev de dizanin di nava heft salan de Xelkên Hesekê êş û azar dîtin. Bi hezaran nexweş ketin ji ber çavkaniya ava nepaqij, lê ew çav li rê ne da ku careke din ava stasyona Elokê bi rehetî bigihêje wan. Belê ev demeke dirêj e pirsgirêka sereke ya li Hesekê yek ji pirsgirêka avê bû lê li kêleka wê di nava demên dawiyê de li bajarê Hesekê careke din ji ber belavkirina mazota jeneturan di tarîtiyê de jî maye du xelk ji ber nebûna kehrebeyê şeva xwe di tarîtiyê de derbas kirin. Xelk dibêjin ev pirsgirêk derdekî bê derman e. Agahiyên berfirehtir jî nûçegihanê me Mihemed Badilê her li Hesekê bû û şeva Hesekiyan bi çi awayî derbas bûye vedibêjin. Îro careke din xelkên bajarê Hesekê ew ê di nava tariyê de şeva xwe derbas bikin. Derdekî. diyar e bê derman e. Ji alîkî ve av tune ye, ji alîkî ve jî mazot tune ye. Nêzî 570 cenetor bê mazot mane. Li gorî xwediyê cenetoran ji me re dibêjin, îro mazot ji wan re derneketiye. Ew neçar in ku îro cenetorên xwe vê nexin. Li kêleka wê jî ji xwe sera her imbêrekê ji 15 hezaran kirine 20 hezar. Ev jî camêrek hatiye ka bizanibe çima kehrebe tune ye. يعطيك العافية. الله يعافيك الله يحييك. ايش تعمل هون؟ والله جيت اسال انه ليش ما كهرباء مقطوعه وليش امبيرات ما يشتغلون ومي كمان كمان ما في. شو قالوا لك؟ قال ما في مازوت وهلا يبعثون على الكومين كمان انه مزودين مازوت مزودين امبيرات كمان. اي ما بعرف هلا ايش. كيف تقضي اليوم؟ ما نقضي لا نوم ولا نقدر نشتغل ولا اولادنا ينامون من الحر. Piştî paşxistinê dema lidarxistina civîna yekemîn a Parlamentoya Sûriyeyê hate diyarkirin. Çavkaniyên taybet ji rojnameya Şerq el Ewsat re gotin civîna yekemîn a Parlamentoya Sûriyeyê 12 Tîrmehê wê pêk were. Çav li rê bû ku civîna yekemîn a parlamentoyê duşema borî hatiba lidarxistin lê bêyî ku sedemên taloqkirinê aşkere bibe hate paşxistin. Çavkaniyên taybet ji rojnameya Şerq el Ewsat re gotin civîna yekemîn a Parlamentoya Sûriyeyê roja Yekşema bê 12 Tîrmehê wê pêk were. Çavkaniyan dan zanîn ku Komîsyona Bilind a Hilbijartinan li ser sererastkirina rênmayiya civînên vekirina lêkolînê dike da ku eger Serokê Hikûmeta Demkiyê Ehmed El Şera nikaribe beşdar bibe jî civîn li gorî bendên sîstema demkî ya hilbijartinan pêk were. Li Zanîngeha Kobanê çalakiyeke hunerî û folklorî ev du roj in pêk dihat. Di çalakiya îro bi dawî boyî de gelek kes û rêveberên saziyên li Kobanê beşdar bûn. Beşdaran kêfxweşiya xwe anîn ziman û gotin, Parastin û pêşxistina wê bi rêya çalakiyên akademîk û hunerî pêwîst dike. Her wiha rêveberê Zanîngeha Kobanê Şervan Mislim jî rola zanîngehê di belgekirin, lêkolîn û vejandina folklorê de vegot. Siyaseta ku li beramberî me hate meşandin bi taybet nifşê nû, bi taybet xwendekarên Zanîngeha Kobanê gerek e û di wê suretê de bin. Wekû Zanîngeha Kobanê îro roja duyemîn e ji çalakiya me ku me li vê derê çalakiyeke hunerî û folklorî me li dar xistiye. Armanca me jê ew e wê xwendekar niha derbasî ezmûnan bin. Me xwest beriya ku derbasî ezmûnan bin em hinekî moralê wan jî bilind bikin û di heman demê de em zanin yek ji erkê zanîngehan ê herî sereke çalakiyên ê sosyal in jî û di heman demê de wekû gelê Kurd ji bona me gelekî girîng e ku nifşê me yê nû çanda xwe biparêzin, folklora xwe nas bikin, biparêzin û di heman demê de jî girîngiya zimanê xwe nas bikin. Di her du rojan de gelek bernameyên ê dewlemend hebûn. Doh meselen xwarinên folklorî hatin çêkirin, di heman demê de çîrokên ê mê kevn hatin gotin û analîza wan hate kirin û dengbêjî hate gotin. Îro jî sinvîzyonek ser sê dengbêjên ê navdar yanî yek ji Efrînê, yek ji Kobanî, yek ji Cezîrê li ser wan sinvîzyonek hatiye çêkirin were eridkirin ji bo ku xwendekar bîra mê a folklorê jî nas bikin yanî bi vê armancê ye. Û di heman demê de jî çîrok û helbest jî hatine amadekirin werin gotin û dawî de jî koma a çand û hunerê jî hinek stranên folklorî amade kirine wê pêşkêş bikine. Bêguman yanî me da diyarkirin armanca me herî sereke ku em dikanibin li bîra xwe a çandî û a folklorî xwedî derkevin û di rêka van nifşê nû re bi awayekî akademîk em zindî bikin. Derbarê avabûna SZK'ê heya roja îro berhem zehmetî, kêmanî, xwestek û armanca avabûna vê saziyê Hevseroka SZK'ê Viyan Hesen nirxandin kir. Viyan Hesen diyar kir ku gelê Kurd nirxeke mezin dide SZK'ê û wiha got, Kurdên Rojava weke mala xwe ya duyemîn li SZK'ê dinêrin û piştevaniya wê dikin. Em dixwazin fermiyeta zimanê Kurdî li Sûriyeyê çêbibe û em ê têkoşîna xwe ji bo wê yekê jî bidomînin. Saziya Zimanê Kurdî sala 2007 an bi armanca parastin û pêşxistina zimanê Kurdî hat vekirin. Di wê demê de rejîma Be'es Sûriye bi rê ve dibir û bi her awayî Kurdî û xebatên bi zimanê Kurdî qedexe bûn. Ji ber wê mamoste, ciwan û rewşenbîrên Kurd biryar dan ku dezgehekê ava bikin û bi rêya wê dezgehê re bi awayekî veşartî jî bê xwedî li zimanê xwe derkevin. Ji ber bi her awayî xebatên bi kurdî, weşan û weşangerî. Sala 2019 û pê ve êdî navendeke me yî sereke heye, ew jî Navenda Lêkolîna ye li bajarê Qamişloyê ye. Lê têkildarî vê navendê navendên me yên perwerdê hene, li hemû bajarên kurdan navend hene. Li Dêrikê navenda me ya perwerdê heye, li Girkêlegê heye, li Tirbespiyê heye, li Çilaxa heye, li Qamişlo çar navendê me yê perwerdê ji bilî vê navenda lêkolîna hene, li Amûdê heye, li Dirbêsiyê heye. Li Hesekê di navendên me hene, li Kobanê heye, li Şamê bi awayekî veşartî jî bê heye, li Helebê xebatên me hene yanî berdewam in. Beriya beriya ku ev şerê dawiyê çêbibe li Reqa û Tabqayê hebûn navendên me, ne tenê li bajarên Kurd e, li bajarê Ereba jî xebatên Saziya Zimanê Kurdî hebûn. Her yek ji me çawa ku mala me heye, em em bi şev piştî ku karê xwe diqedîn vedigerin mala xwe. Saziya Zimanê Kurdî jî li Rojava bû mala zimanê Kurdî di vî warî de. Kurdî tê de hate fêrkirin, bi cih bû û heta niha em dikarin bêjin bû xwedî statuyeke fermî jî wekî zimanekê fermî bi sala ye li Rojavayê Kurdistanê perwerde bi Kurdî heye. Zehmetiyê ku Saziya Zimanê Kurdî dibînê di roja îro de bi taybet Yanî herêma me di qonaxeke veguhêz re derbas dibe. Rewşa Sûriyê hemiyê qonaxeke veguhêz de ye û vê yekê bi awayekî rasterast bandor li Rojavayê Kurdistanê jî kir. Îro zehmetiyên ku Kurdî weke zimanekê fermî neyê qebûlkirin hene. Ev astengeke gelekî mezin e li pêşiya xebatên me. Em hewl didin Kurdî bibe zimanekê fermî di destûra Sûriyê de, ji ber ku zimanekê niştimanî be tenê em ê bikarin pê çend çalakiyên çandî bikin, hinek pirtûka belkî pê biweşîn. Lê gava zimanekê fermî bin, fermî be, çi perwerdeya bi zimanê dayikê be, çi jî hemû karûbarên fermî be em ê bikarin li Sûriyê pê bikin. Ew îro astengek e, pênasekirina zimanê me di destûra Sûriyê de ew ê bi çi awayî. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê ya Şamê Ehmed El Şera germ û germ dike. Diyar e di mijara Hizbullaha Libnanê de bendewariyên wî ji Şamê heye. Her diyar e li ser vê yekê Trump pêvajoya derxistina Sûriyeyê ji lîsteya dewletên ku piştevaniyê didin terorîzmê da destpêkirin. Di civîna krîtîk a li Enqereyê de ji bilî cezayan mijarên Libnan û Hizbulahê jî li ser maseyê bûn, diyar e ku êdî Trump dixwaze Ehmed Şera erka jê tê xwestin pêk bîne. Serokê Amerîkayê Donald Trump di çarçoveya lûtkeya NATO'yê de li Enqerê bi Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ehmed Şer'a re civiya. Piştî civînê rêveberiya Trump ragihand ku pêvajoya fermî ji bo derxistina Sûriyê ji lîsteya dewletên ku piştgiriyê didin terorîzmê daye destpêkirin. Piştî agahdarkirina kongreyê, demek nirxandinê ya 45 rojan dê dest pê bike da ku biryar bikeve meriyetê. Di nameya ku Trump ji Şer'a re şandiye hat gotin, Astengiyên li pêşiya ji nû ve avakirina Sûriyê wê werin rakirin û peyamek hat dayîn ku şirketên Amerîkî amade ne ku li welêt vebirhênanê bikin. and the Israeli authorities. I think we had a very good day yesterday. I think we are very close in our hopes of getting a commitment of. Wezîrê Derve yê Amerîka Marco Rubio diyar kir ku ev biryar piştî gavên hikûmeta Sûriyê di şerê li dijî terorîzmê de û piştrastkirinên fermî yên ku ji hêla Ahmed Şer'a ve hatine dayîn pêk hatiye. Libnan jî mijareke sereke a nîqaşê bû. Trump diyar kir ku Sûriye dikare di derbarê Hizbullahê de rolekê bilîze û got. Ew dikarin alîkariyê bikin. Ew vê yekê pir baş dikin. Hikûmeta demkî ya Sûriyê jî pêşwaziya biryarê kir. Wezîrê Derve Esad Şêbanî spasiya rêveberiya Trump kir û got, Ev yek wê derfeteke girîng ji bo vejîna aborî, ji nû ve avakirin û vebirhênana navneteweyî biafirîne. Niha jî çav li ser wê yekê ye ku wê hikûmeta demkî ya Şamê çawa dilê Trump xweş bike. Her Komîsyona Lêkolînê ya Sûriyê ya Neteweyên Yekbûyî di navbera yek heftê Tîrmehê de li parêzgehên Humus, Quneytra, Şam, gundewarên wê Heleb, Reqa û Hesekê girtiye û raporek li ser vê yekê belav kir. Neteweyên Yekbûyî diyar kir ku zêdetirî hezar şervanên ku di çileyê de dîl hatibûn girtin hatine berdan. Di heman demê de bang li hikûmeta demkî kir ku cihê nêzî 800 kesên din û çarenûsa wan jî eşkere bike. Wê got ew amadekirina qanûna edaleta veguhêz û destpêkirina dadgehkirina binêkeran erênî dibîne û destnîşan kir ku gerek pirsgirêkên bûyerên li Peravê û Swêdayê werin cezakirin. Her weke ji ber dewamkirina girtina bi hezaran kesê bêyî lêvegera dadwerî fikarên xwe anî ziman û daxwaza eşkerekirina çarenûsa wan kir. Derheqê perwerdeyê de jî diyar kir ku ew yekkirina minhacan û naskirina bawernameyên xwendinê erênî dibîne lê derheqê têkdana ezmûnan din ên xwendekarên Swêdayê jî bi fikar e. Ji bo Rojavayê Kurdistanê jî behsa kampa roj kir û daxwaz kir ku gereke pirsgirêka wê çareser bibe. Der barê Efrînê de bang li hikûmeta demkî kir ku hewldanên vegera dilxwaz, ewle, biromet û mayînde ya hemû koçberan di nav de nêzî hezar malbatên koçber hêsan bike û rêzê bide mafên milkiyetê. Li ser Hesekê jî got, bêtirî hezaran şervanên ku di çileyê de hatibûn girtin hatine berdan lê doz li hikûmeta demkî kir ku cih û çarenûsa 800 kesên din jî eşkere bike. Belê bînderên hêjan ha jî em ê yek ji çîrokên herî bêêş yên ku di dema bûyerên li beravê pêk hatî de bînin li ser ekranan ku ew jî jineke Sûrî ye ku Ela El Mehmûd jineke Elewî ye 25 Adarê ji aliyê komekê ku serkêşiya wê kesê bi navê Şêx Salih dikir ve hate revandin, ew radest ew rastî destdirêjî, lêdan û gelek kiryarên dûrî exlaqane hat, piştî ku ji Sûriyeyê derket û tirs ji ser xwe avêt, ji bêdengiya xwe derdikeve û behsa bûyerên revandina xwe yek bi yek dike. 25 ê Adara 2026 an ez ji aliyê komekê ku serkêşiya wê kesê bi navê Şêx Selah dikir hatim revandin. Endamekî Hêzên Ewlehiya Giştî hat mala min, ji min re got giliyek li ser te heye û gerek te serî li Şêx Selah bide û niha ew li vîlayekê li herêma Jibêbat e. Piştî demekê gundiyekî me telefona min kir û got, Gerek ji bo mijareke girîng te bibînim were geraca kevin. Ez yekser çûm, ez matmayî mam ku endamên Hêzên Ewlehiya Giştî bi erebê li pey wî ne. Wê çaxê min girtin û gotin em Hêzên Ewlehiya Giştî ne. Min derbasî odeyekê kirin. Ji saet yekê nîvro heta dehê êvarî tê de mam. Endamekî ewlekariyê derbas bû, gotinên nexweş li dijî min û mezheba min got. Piştre min birin odeyek din, ew ya Şêx Selah bû. Şêx Selah hat, danûstandina wî bi xweş bû û hewl da nêzî min bibe. Min jî li hemberî wî li ber xwe da. Min qîr kir, îca wî li min da. Min zêdetir qîr kir û pir giriyam. Heta ku du endam derbas bûn û dermanekî sor dan min, Nizanim yê çi bû. Piştî wê dermanî Şêx Selah destdirêjî li min kir û heta ez li wê vîlayê bûm her rastî destdirêjiyê dihatim. Beriya ku min serbest berdin Şêx Selah hat gel min û got ku kes nêzî te bû agahiyê bide min. Di heman demê de gef jî li min xwar. Eger tişta ez tê re derbas bûm ji kesekî re eşkere bikim. Ez neçar mam bêdeng bimînim ji ber li ser xwe û kurê xwe ditirsiyam. Belê em bi Rojhilata Navîn dewam bikin ji ber ku aloziya li Rojhilata Navîn dîsa zêde dibe. Agirbesta di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîkayê û Îranê de bi dawî bû Washingtonê li nêzî sed xalên leşkerî yên Îranê de Tehranê bi armanckirina baregehên Amerîkayê yên li welatên Kendavê bersiva van êrişan de di nava gefên hevbeş de fikarên li ser pêleke nû ya şerê li herêmê zêde dibin. Piştî demekê ji bêdengiyê, careke din Îran û Amerîka dest bi êrîşkirina hev kirine. Fermandariya Navendî ya Amerîka ragihand ku wan li nêzî 90 xalên leşkerî yên Îranê xistine. Li gor agahiyan, pergalên parastina ezmanî, depoyên mûşek û dronan, hêmanên darayî û binesaziya lojîstîkî ya leşkerî bûye armanca êrîşan. CENTCOMê diyar kir ku ev tolhildana êrîşên li ser keştiyên bazirganî ku di Tengava Hurmuzê re derbas bûne ye. Her wiha hişyarî da ku ger pêwîst bike operasyonên din jî dikarin werin destpêkirin. Hemî الان بندر یا ابوالفضل یا ابوالفضل بندر رو زدن بد زدن. Medyaya dewleta Îranê ragihand ku teqînên li pey hev li parêzgeha Hurmuzgan, Sîstan, Belocistan û Bûşehîrê pêk hatine. Wezareta Tenduristiyê ya Îranê ragihand ku di êrîşên dawî de 14 kes mirine û 78 kes jî birîndar bûne. Bersiva hikûmeta Îranê bilez bû. Supayî Pasdaran a Îranê ragihand ku wan êrîşên bi mûşek û dronan li ser baregehên leşkeriyên Amerîka li Kuwêt û Behrênê kirine. Her wiha hişyarî da ku ger Amerîka êrîşên din bike, baregehên din ên Amerîka li herêmê jî dê bibin armanc. ها برنامه ریزی کردیم حتی برای زمان. Serokê Parlamentoya Îranê Mihemed Baxêr Qilabav jî peyamek ji Washingtonê re şand û got, Heke hûn êrîş bikin, hûn ê bi encamên wan re rû bi rû bimînin. Serokê Amerîka Donald Trump diyar kir ku êrîşên Îranê bê ceza namînin û got, Her cara ku ew li me bidin, em ê pir tundtir bersiv bidin. Danûstandina daxuyaniyan nîşan dide ku hêviyên ji bo agirbestê qels dibin û ev yek perspektîva çareseriyeke dîplomatîk a bêtir ne diyar dike. Niha hemû çav li ser avêtina gavên din, him ji Washingtonê û him jî ji Tehranê ye. Belê bi qasî şerê di navbera Îran û Amerîkayê de nebe jî lê eniyeke din ya ku herî zêde navê wê di rojava cîhanî de derdikeve ew ji rewşa li Libnanê ye. Gaveke dîplomatîk a nû di pêvajoya agirbestê ya di navbera Libnan û Îsraîlê de tê avêtin. Hikûmeta Beyrotê ragihand ku şandeyeke leşkerî ya Amerîkayê wê bigihêje welayt da ku çavdêriya vekişîna Îsraîlê ji hin deverên başûr bike. Li gorî daxuyaniyê şande dê çavdêriya çawaniya pêkanîna vekişîna Îsraîlê ji herêma pîlot ên li başûrê welêt li ser erdê bike. Hikûmeta Libnanê berî danûstandinên nû yên ku ji bo 15 û 16 Tîrmeha li Romeyê hatine plankirin, daxwaza vekişîna Îsraîlê ji van deveran dike. Peymana çarçoveyê ya ku di 26 Hezîranê de hatî îmzakirin, bêçekkirina Hizbullahê û vekişîna gav bi gav a hêzên Îsraîlê pêşbinî dike. Peyman her wiha planên ku artêşa Libnanê li deverên valakirî werin bicihkirin jî dihewîne. Lê belê Hizbullah li dijî peymanê ye. Di heman demê de Îsraîl dibêje heta çek di destê Hizbullahê de hebe ew ê li herêmê bimîne. Li aliyê din Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz di daxuyaniyeke xwe de got, Ji bo em bikevin Libnanê me destûr ji kesekê nexwestiye û ji bo em li wir bimênin jî pêwîstiya me bi destûrê nîne. Serokkomarê Libnanê Joseph Aoun jî bang li Washingtonê kir ku zextê li ser Îsraîlê zêde bike û daxwaza rawestandina operasyona leşkerî û bicihbûnê ên bendên peymanê kir. Di vê navberê de tê payîn ku Aoun di dawiya mehê de li ser vexwendina Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Donald Trump serdana Washingtonê bike. Ewropa vê havînê hin jî rojên herî germ ên dîroka xwe dijî germahiya zêde ya ku bandor li Almanya dike bûye sedema ku heta niha bêtirê 5000 kes mirine. Li gorî rapora herî dawî ya ku ji hêla Enstîtuya Robert Koch ve hatiye weşandin, di navbera hefteya yên 15 û 26 ê Hezîrana 2026 an de ji ber germahiyê bi qasî 5120 kes mirine. Piraniya kesên ku mirine yên temenê xwe mezin bûn. Li gorî daneyan 2950 ji kesên mirîne Temenê wan ji 85 salî û mezintir bûn. 1320 kes jî di koma temenê xwe di navbera 75 84 salî de bûn. Her wiha yên din jî kesên navbera temenên 65 74 salî de bûn. Raport dibêje ku pêla germahiyê ya di navbera 22 28 Hezîranê de bû sedema zêdebûneke berbiçav a mirinan. Tenê di nava yek hefteyê de nêzîkî 4310 kes ji ber germahiyê zêde mirine. Di heman demê de di 28 Hezîranê de li eyaleta Brandenburg germahiyeke nû ya herî bilind a 41.7 pile Celsiusê hate tomarkirin. Belê li wextekê li Ewropayê germahiyeke bi vê awayê heye de lê li Çînê lêhî radibin başûrê Çînê bi lêhiyan re rû bi rû maye ji man re qurbaniyên lêhiya li herêma Guangxi ya li başûrê Çînê bilind bû 39 kesan jiyana xwe ji dest dane û hîna jî neh kes winda ne. Ajansa Xinhua ya Çînê ku agahiyên xwe dispêre rayedaran, ragihand ku di encama lêhiyê de li herêma Guangxi 39 kes mirine. Her wiha neh kes jî winda ne. Ajansê diyar kir ku piraniya qurbaniyan ji ber hilweşandina depoyeke li bendava Lulian ya li bajarê Nangyangê pêk hatiye. Her wiha agahî dan ku di encama hilweşîna depoya de lêhî rabûye, 26 kes mirine û heft kes winda bûn. Di çend rojên borî de li herêmên baraneke dijwar bariya, ava çeman bilind bû û zirarek da binesaziya û malên derdor. Belê em ji Çînê careke din vegerin Rojavayê Kurdistanê em bi Qamişlo dewam bikin şaredariya Qamişloyê geraceke nû ji bo erebeyên çûnûhatinê ango servîsan çêdike vê gava şaredariyê dest bi projeyê kiriye û dê li ser hezîma bakurê bajarê Qamişloyê ava bike. Şaredariya Qamişloyê dest bi çêkirina geraceke nû ji bo servîsan kir. Ev gerac li hezîma bakurê bajar e di navbera çerxeriya şehîdan a li taxa Enteriyê û duryaneke mihatta kevin berî nexweşxaneya koronayê ye. Li gor hate zanîn rûberê wê 10,040 metre dame. Sê derbasgehên vê projeyê hene. Yek ji bo derbasbûna servîsan, yek ji bo derketinê û yek jî ji bo welatiyê ne. Şaredariyê diyar kir ku armanca çêkirina vê geracê bi dawî anîna qerebalixî û trafîqê ye nexasim ku geraca berê di hundirê deverê pişesaziyê de bû. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.